Nûnerê civaka Kurd, bibe pêşengên civaka Kurd ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Ji ber wê em hunerê bi awayekî sivîk negirîn dest. Navê min Zîlan Ozek. Ev du meh in ku me dest bi dewreya xwe ya wêne kirî. Dewreya Şehîd Delîla bû. Ez bi xwe jî mamosteyê vê dewreyê bûm yanî mamosteyê xwendevanê navîn bûm û ji asta seretayî heta amadeyî dest pê dikir. Bi rastî jî xwendevan di aliyê wêne de pir xwestek û pir heycan bûn. Meha Hezîranê me dest bi dewrê kiribû ji ber ku dibistan di gulanê de qepat bûn me jî got em di meha Hezîranê de dest pê bikin ji bo ku xwendevan vale nemînin di her tiştî de bikarin xwe pêş bixin û bi zîrek bibin di aliyê her tiştî de. Wekî dî jî rastî jî zûrî bi hemetî re jî derbas bû yanî xwendevanên me jî hinek rastî hinek ku mesela ji bo kêfxweşî ji bo ku mesela vale nemîne hinek jî ji bo ku bikaribin di demê pêşerojê de bikaribin mesela ji xwe re bibin sanatçiyek wênekêş ji ber wê jî hatin vê derê xwe perwerde kirin. Niha me hinek xwendevan hilbijartine. Ji bo wêne yên zîrek mesela bikaribin ku mesela yanî hêj xwe pêş bêxin wê ew ên zîrek me nav xwe de hilbijartine em ê wan bêxin di astek din de û ew ê hêj xwe pêş bêxin ji bo ku derbazî tablo bibin. Niha jî îro zaten kapanişa atolyeyê ye. Bi rastî jî em pir kêfxweş bûn ji bo ku me gazê malbat û Xwendevanan jî kir û bi coş û moralek xweş bi dîlan û bi muzîk û bi sînevzûnekê me dawî li dewreya xwe anî. Em bi xwe jî wek mamosta em pir kêfxweş bûn ji bo ku me malbatên xwendekarên xwe jî bi kêfxweşî dît û me morala wan û kêfxweşiya wan yanî parve kir. Armanca dewra me jî ew bû ku ji ber ku mesela yanî rastî jî ev ambargo ku li ser kampê jî hatiye ewdî kirin. Rixmê wê jî mesela malbatan zarokê xwe şandin vê perwerdeyê. Rixmê ku şerê taybet li ser zaroka tên meşandin û zarok bi xwe jî di wî mejiyê şerê taybet de jiyan dikin lê dîsa jî xwe ji van tiştên wisa nadin paş yanî bi pêşketina xwe re vekirîne her tim zarokên Mexmûrê û em jî bi vê çendê pir kêfxweş in bi rastî jî. Wekî din jî bi rastî jî malbat dema me îro dîtin pir kêfa me ji ber ku mesela bi serbilindî wisa hatin vê derê zarokê xwe dîtin mesela di sînevzûnê de berê xwe dane xwe zarokê wa mesela çawa îşte wêne xwe xêz kirine ji ber ku me dîmenê zarokê wa hemî yanî me dîmenê zarokê wa hemî nîşanê wan kirin û bi wê rojê pir kêfxweş bûn ji bo ku dîmenê zarokê xwe hemû jî dîtin. Me li atolyê ve jî hemû wêneyên zarokê wa wisa belav kirin û me wisa li her dîwara xistin û hemiya temaşe kirin û bi coş û kelecanek pir wisa Kêfxweş bûn û so dîtin wêneyên zarokên xwe. Armanca me yek ji ew bû ku ji bo ku rastî bila zarok mesela mal de nemînin ji bo ku rastî jî pir ser telefona mesela berê xwe din tiştê mesela vale her mejiyo dimîne vale yanî yanî armanca me ew bû ku mesela her hemberî wî çendê jî mesela pêşketina xwe re vekirî bin yanî Guhê xwe nedin mesela dijmin û ewdî her tim di nava lêgerînan de bin mesela bên vê derê ne tenê mesela resim em dikarin bi wan re baxivîn em sohbetekê ve bikin yan jî em bêjin xeyalê we çi ye em bi wan re bibin alîkar yanî yanî çi ji destê me tê em ê ji wan re bikin û em ê bi wan re parve jî bikin çi ji me tê bê xwestin em ê ji wan re bikin ji bo ku di nava mejiyê kapîtalîzmê de nemînin. Dema xwendevan em dibînin rastî jî mesela pir yanî xeyalê wan vekiriye. Mesela me rojekê wan bi xwe jî kom kir. Me got xwendevan mesela hûn çi xeyal dikin ji xwe re çêbikin. Hineka rêbertî çêkiribû, hineka heval disa çêkiribûn gerîlayên serê çiya û hineka jî mesela futbolcî. Yanî her tim di aliyê Mesela xeyal de gelek mesela pêşketî bûn û mesela her tim ji ber wê jî me xwest mesela her tim xwendevan mesela bên. Vê derê û xwe fêrî tiştên din jî bikin. Mesela ne tenê tu bêjî wêne. Yanî gelek tişt hene ku ji me re bê gotin. Mesela her tim mirov di qefesekê de bibîne mesela mal mirov bêje bi rastî jî mirov wê her tim di nava valahiyekê de be. Bes dema mirov komînekê ava bike yan jî dema mirov li gel hevalên xwe bê cihan yanî wê xwe fêrî tiştekê bike wê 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 demê wê Wê ew însan mesela di her alî de wê vekirî be, wê mesela bi coş û moral be, wê bi zana be. Di her alî de jî mesela di aliyê mesela min bije wêne di aliyê axaftinê de, di aliyê her tiştî de jî wê bi zanist be, bibe mirovekê zanist. Û ev tişte jî bi komînê ve çêdibe, bi komînê ve ava dibe. Ne ku yek kes xwe tenê hîs bike û di malê de xwe qefes bike, ne ew e. Ew e ku mirov komînekê ava bike û di cihekê de xwe hem fêrî mirov bêje wêne, mirov bêje artix çi be, di wê alî de xwe rêxistin bike, pêş bixe û di aliyê ku mesela komînbûyînê de jî bikaribe yanî gavekê mezin bavêje. Em ji malbat û civaka xwe dixwazin ku zarokên xwe di her alî de bikarin pêş bixin û û bihêlin ku zarokên wan Ji û bihêlin ku zarokên wan ji pêşketinê re vekirî bin. Ji bo wê jî her tim di nava lêgerînan de bin û her tim ji bo pêşketinê vekirî bin. Wê demê wê pêşeroja me hîn zêdetir ronî be.